Hêzên Parastina Civakî HPC bi şev û roj li ser piyan e. Ji bo parastina bajar û gelê xwe ranawestin û her çavvekirî ne, bi taybet jî bi şev. Kesên ku parastinê dikin vê peyamê didin, Em derçûnên bendava Tişrînê û berxwedana Kobanê ne, kesek bê destûr wê nikaribe derbasî bajarê me bibin. Xwişk û birayê me, bajarê Amedê ew bajarê me tê de girtîne. Xwişk û birayên me çima girtîne? Xwişk û birayên me çima girtîne? Xwişk û birayên me. Parastina civakê li ser milê her kesekî erkek e. Ji bo parastina axê û xwedîderketina li tax û kolanên bajêr, ev hêz her çavvekirî ne. Hêzên Parastina Civakî HPJ li bajarê Kobanê nobedar in. Dema ku mirov bi şevê li nav kolanên Kobanê digere, bi rehetî û ewlehiyê hîs dike. Ji ber ku parastin û ewlehî ji endamên vê civakê bi xwe ne. Welatiyê bi navê Behrî Orfelî yek ji parêzvanên taxa xwe ye û wiha tîne ziman. Parastinê dikin, em parastinê xwe ji çetan dikin, ji dijminan gî dikin, ji tirkan dikin. Kî xwe pêş de bide em ê li pêşiyê ne. Berê jî wana ji dest me xwarî û riviyane. Me berê dayê şopê wan ê li gî derê. Ji dest me sîlah xwarine û riviyane. A çi wextê ji tên em jî hazir in û em mertala vî îşî em in. A bira werin xwe bicêribînin. Ka derbeke dikonin lê nikonin. Em xerîcê bendava Tişrînê ne, em xerîcê şerê Kobanê ne, em xerîcê Hemlê giran em in û kî jî neeciband bira were hamber me derkeve. Ev der Kobanê ye. Îro ne qanda xwe be bê îzin nikane di Kobanê keve. Îna ê berê bibe. Dikê xerab bibe, dikê were kuştine, dikê li çolê bimîne, dikê ew bibe. Û em jî ê vî îşî ne wekî hêza cewherî û em jî tim amade ne ji parastinê re û ji hevalên xwe re. Ne tenê ev, ji bo domandina berxwedana Kobanê ku çawa kolan ji çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin, wê bersiva hemû êrîşan bidin. Adil Şêx Baha jî vê yekê wiha tîne ziman. Sermayê em jê natirsin. Arigirê me daday em difertilên tên ber arid xwe germ dikin, qehwa xwe vedixwin. Em parastina taxa xwe dikine. Parastina welatê xwe dikine, parastina hevalê xwe dikine. Em wana bişkînine jî. Kuşto me DAIŞ kirin, em wan jî bişkînine. Her çiqas zehmetî hebin jî lê wê her kela berxwedanê, moral, coş û girêdana bi axê re li kolanên Kobanê li pêş be.